Li Rojavayê Kurdistanê Tirkiye di projeya xwe ya avakirina devera aram de roj de. Serbarî operasyona leşkerî di liv û tevgera xwe de jî berdewam e û herî dawî berpirsine pilebilindiyên Tirkiye û Rûsyê piştgirîna karobarên destnîşankirina sînorê devera aram li ser rêya Hesekê Helebê ya navdewletî encam dan. Di daxuyaniyekî de Wezareta Derve ya Rûsyê roja yekşemê heştêvê mehê ragihand. Hin berpirsên serkirdayetiya Grupa Hêzên Rûsyê li Sûriye û rêveberê navenda Hemahengiyê Tirkiye Jeneral Erkan Ozon proseyeka hevbeş li ser rêya navdewletî Enfor Kobrêya Heleb Hesekê tê naskirin encam dane. Daxuyaniyê amaje kir ku prose ji bajarokê Ên Îsayê dest pê kir û ta bajarokê Tiltemer ku niha bûye hêla navbera hêzên Tirkiye û grûpên çekdariyên bi ser ve ji aliyekî çekdarên rejima Sûriye ji aliyekî din ve berdewam kir. Got ku ew prose ji bo cîvecîkirina rêkeftina Sûtşî ya têgehiştinê ku di 22 meha Oktoberê de navbera Tirkiye û Rûsyê de hatibû encamdan hatiye. Daxuyaniya Wezareta Berhevaniya Rûsyê zelal kir û got leşkerên Tirkiye û Rûsyê serpereştiya proseya vekşana hêzan ji Enfor kir. Cihê avakirina xalên çavdêriyê ji rêya hêzên Tirkiye û Rûsyê re destnîşan kirin. Her wiha berdewamiya têkdan û vekirina mayînên çandiniyê li sayloya deverên Aliya û Tiltemerê hat encam dan. Kar li ser destpêkirina karê navenda elektrîkê lê devera Kampa Mebroka ya penaberan ku di navbera Serê Kaniyê û Girê Spî dikeve kirin. û her du aliyan dilrihetiya xwe bi cîkirina rêkeftina xwe dane xuyanî û gotin ku karê wan yê hevbeş dê aramiyê ji başorê Sûriyê re belav bike. Li gorî hin jêdernên leşkerî li gundewarê Hesekê grûpên çekdar yên ser bi Tirkiye ve sayloya li Rojavayê Tiltemerê li ser rêya Enfor di rêkeftinekî de radestî Rûsya û Tirkiye kir û ji hin deverên ku di operasyona leşkerî de kontrol kiribûn vekişiyan. Piştî ku Tirkiye biryar dawan û ew jî di rêkeftinekî Tirkî-Rûsî de hat encam dan bê ku hûrguliyên wê werin naskirin. Li gorî jêderna Sûrî piştî vekşana çekdaran hêzên Rûsyê û çekdarên rejimê derbasî devera Sayloyê bûn ku xeleka stratejî li deverê. Rêkeftin navbera her du aliyan de armanca wê destnîşankirina devera aram li deverê ye.